Alî Rohilatî Serêkaniyê. Piştî wê me bi xwe wek hizbek siyasî me ji wan re şand me got em hêvî dikin. Ji ber ku serekê wê hêzê nasê min e, dostê min e, ez wî hevdû nas dikim. Di elan Dîmeşq de me hevdû nas dikin, di berlemanê de me hevdû nas dikin. Newaf El Beşîr jê dibêjin. Di berlemanê jî de em bi hev re bûn û di elan Dîmeşq jî de em bi hev re bûn. Me got bira di serêkaniyê di dirêjî ciyê din nebin. Serêkaniyê way wêran bû. Em hêvî dikin nerin ciyê dinê. Yanî Dirbêsî, Amûd, Qamişlî wê dine. Wî jî wext da got ez ê bi vê meselê bi hevalê xwe re dirêj bipeyivim û ez bêm em tiştekî di bê we nemaye. Mixabin piştî wê bi çend roja xwestin Hêzê xwe bişînin bi alî rohilatê bi alî Dirbêsiyê dê bajarê Dirbêsiyê heye rohilatî Serêkaniyê. Li wê de şer derket. Do û pêr şer derket. Ew şer komek insan jê hat kuştin. Ji her du aliya de hinek insan hatin kuştin. Min bi xwe wek însanekî Kurd di nav opozisyona Sûrî de me îtîsal kir bi Îtîlafa Wetenî re Mişêr Kîlo, Kemal Lebwanî, Welîd El-Binnî ji aliyê di de bi Encumena Wetenî Sûrî bi Cor Sebra Abdulbasit Seyda re bi gişa re îtîsal kir. Dîsa min bi Newaf El-Beşîr re îtîsal kir vî şerî bisekiniye. Û nabe hûn vî şerî daxin menatiqê Kurdî dîsa wek Dirbêsiyê wek êdî jî vî şerî bisekinînin û em naxwazin bi navê leşkerê aza hûn vî şerî vêxin. Gotin ev leşker êg hatiyê ne leşkerê azayî. Ne bi navê leşkerê aza hatiye, em vê ji te re dibêjin. Mişêr Kîro jî got, Welî Dilbinî jî got, Kemal Lebanî jî got, me ji wan pirsiyê kî ji we li paş vê meseleyê gotine em ne xwediyê vî vî karî ne. Paşê Riyad El Esad serekê hêzê leşkerê azawî xwe jî got, got evana ne ji alî me dihatine. Mexabin Yanî wilo bûye leşkerê aza gelek piyadatî wî çêbûne û cî cî çê xerab jî jê derdikeve. Mamoste anha wekî te jî behs kirî ev ku hatî leşkerê azad xwe jê bêrî dike. Dibê ev ne hêza me ye. Lê ev hêz gerek ça teamul digel bê kirin? Ev hêze kî ne? Kî berpirs e? Berpirsiyarî Kesayetî gerek ça teamulê bi wan re bikin? Wek miştergo yek zilamek jê dibêjin Newaf El-Beşîr serekê eşîra Begara ye. Eşîra Begara li mentiqa Hesîça heya Dêra Zorê ew eşîra gewre yî. Serekê wê eşîrê ye. Ew wan hatibû. Em dibêjin yanî serekê kê bin ji alî kê dihatibin em hêvî dikin bi alî menatiqê Kurdî ney. Belku hikûmetê nemayî wê ji bo çi herin wan mentiqana. Yanî wê herin rizgar bikin paşê Şam ne ji Dirbêsiyê rizgar dibe ne Şam ji dîkî din rizgar dibe. Heleb ji dîkî din rizgar dibe ne bajarekî çûçik ha ha taliya Sûriye de ye. Hedû encûmenên Kurdî yan em bêjin desteya bilind ku ev qas jî hinekî bêdeng jî ma direng ket tevgerê. Yanî aliyên siyasiyên Kurdî, tevgera siyasiya Kurdî bi giştî çiqas di astê vê krîzê de karî rolekî îcabî bibîne, karî îdareya vê krîzê bide û nehêle berfireh be. Aniha rola vê çawa ye, xebatê vê çi de? Wek min got ê me ji alî me de me dewrekî baş dît di vê meselê. Me bi temamê cîhata re bi telîfonê îtîsal kir, me da û stend. Me ji wan re got vî şerî bisekinîn. Û em qebûl nakin ev şer dirêjî menatiqê Kurdî bibe. Me pişta PYD girt ji alî vê yekê. Me ji wan re got ê me em jî bi wek PYD difikirin û dibînin ge ev şer neyê menatiqê me û derbasî Dirbêsiyê û Amûdê û Qamişlî û Dêrikê ne. Û bi heva bi rastî Kurd bi şeklekî taybet pişta hevdû girtin. Aniha berî niha hinek sarbûn di navbera her du encûmenên Kurdî de hebû. Heya desteya bilind ji kargêliyê kiribû. Aniha arîşeyên navbera her du aliyên Kurdî gihiştiye ku ev çiqas çareser bûne, peywendiyên navbera van de di çi astekê de ne? Ez dibêm çiqas navbêna wan asteng hebin. Wexta bê ser mesleha Kurd bi texmîna min wê hevdû bigirin. Ev raya min e belkî ez tê de neşaşim jî. Wê hevdû bigirin û dîfaê di ber berevaniyê di ber mesleha Kurd bikin, di ber heqê Kurd bikin. Belê. Anha eger em li ser cêşê azad bisekinin, spa cêşê hor anha hêzeke hêzekî çekdar e di nav Sûriyê de. Kurd ji bo ku rê bigirin û nehêlin ev cêş derbasî menatiqê va bibe, navçeyê va bibe, gere bi çi avayî teamulê gel cêşê hor bikin. Her du encûmenên Kurdî di vî warî de çi kirine û çi fikirîne, çi projeyekî van heye an na? Me ev mesele bi hevalê xwe re di Îtîlafa Wetenî de bi opozisyona Sûriyê re bi taybet Me behs kiriye ev mesele. Me deh cara ji wan re gotiye. Em hêvî dikin leşkerê azad neyê mentiqa me. Mentiqa me mentiqa kêmen e û ser bi hukm jî re xelk nîne. Xelk dixwazin bi hêmenî bi bi istiqlal di mentiqa xwe de rûne. Hûn neşînin leşkerê azad neşînin mentiqa me. Me li Stenbolê jî ji wan re got. Me li Qahîre jî ji wan re got. Anha jî bila dengê me her wiha Em ne ne wê yekê re ne leşkerê aza bê mentiqa me. Mentiqa me tiştek tê tune. Muşkilat lê tune. Yani problemek lê tune wê bên çi bikin yani wê mentiqê de. Eger cêşa azad derbasî navçeyên Kurdî bibe. Kurd yê çi bike hemberî wan? Dikare bergirî berevanî ji xwe bike? xwe wê bergirî bike wê pêşiya wan bisekinek derbas nebe. Bi rastî. Yani ez veya dibêjim û ez dibêjim wê Kurd wê bike. Bo vê yekê di navbera her du encûmenê Kurdî de tiştek heye an na? Wellahî mişter got yani çi xerabî hebe, çi asteng di nav bêna me de hebe bê ser a taliyê ji bo Kurd û mesleha Kurd bi me em ê hevdû bikin. Destpêka gotinê xwe de te behs kir ku ev spa ji rexê Tirkiye ve derbasî nav navçeyên Kurdî bû. Belê. Henî rola Tirkiye yan welatên navçeyê divê ku alozkirina deverên Kurdî de çawa dibînî? Rola wan tê de hebû destê wan tê de? Ez dibêjim Riyad el-Esed serekê leşkerê azad jî got got evana ne ji alî me hatine. Wexta ne ji alî wan hatibe ji alî kê hatine? Ne ji alî wan hatibe Tirkiye rê dayî wan. Em hêvî dikin ji Tirkiye jî wek dewletek dost, wek dewletek cîran rê nede va kesê wiro bê xerabiyê di menatiqê Kurdî de bikin. Karin alîkariya miletê Sûrî bikin di rênîdinê de ne bi şeklekî hinek insan bixwazin mesleha şexsî, întîqam şexsî bikin, ez dibêjim rê nedin wan baştir e ji mesleha me û a wan jî re wek dewletek cîran gelek vî karî nekin. Aniha rêketina Hewlêrê çi bi ser hat aniha giştî kur wekî tê xuyakirin jî şandekî encûmenê emaneta giştî ya Encûmena Nîştimaniya Kurdî aniha li Hewlêrê ye. Hûn heya çi qasî haydarî serdan û civînên wan in çi niqaş kirine gel kê civiyan? Hevalê me di nav vê civînê de hene. Partiya Demokratî Pêşkewtîxwaz di nav de ne. Em hêvî dikin ew tiştê li Hewlêr bibin bibin sebebê Mîsaqa Hewlêr bi cî bibe. Yani çawa bi cî bibe? Her hizbekê, her partiyekê wê mîsaqê îhtîram bike. Serektiya wê mîsaqê îhtîram bike. Ge ew jî jêr bêjin lijna tenfîzî îhtîram bike. Ew qerarat, ew biryarê ge hey'a tenfîzî bide bên îhtîramkirin. Bi me çi çi mîsaq be Ge ji qiyadatê wê neyên îhtîram kirin wê xerab bibe paşê. Ez hêvî dikim em giş îhtîrama mîsaqa Hewlêr bikin û mîsaqa Hewlêr bi cî bikin û îhtîrama qeraratê serekirdayetî a mîsaqa Hewlêr bikin. Belê. Di mîsaqa Hewlêrê de bendek heye ku dibêje her du encûmenê bi hev re desteyên hevbeşên xizmetguzarî û ê serbazî ava bikin. Niha di rewşa niha de ku rewş tevlî hev bûye, destên serbazî gihiştin ku. Ez dixwazim wê ji te bibêjim. Ez hevalê PD di vê de de întîqad dikim û ez dibêjim gerek ew veya bikin. Ew heya anha gerek bi hevalê xwe yî dir bikin şirîkê xwe di parastina menatiqê girketî bin destê Kurd. Mesailê parastina wê, mesailê xedemata ê di nav şar de, şareyarî yanî di nav de xedematê wê qebûl bikin û bibin şirîk. Xelkê bikin şirîkê xwe, wexta xelkê nekin şirîkê xwe wê her gav problem û asteng derkevin. Demek beriya niha hinek arîşe di navbera partiyên Kurdî bi xwe de derketibûn. A niha asta van arîşeya gihiştî ku çiqas çareser bûyî? Çareser bibe bime çareseriya wê di yek xalî de çareser dibe. Eger em gişt qebûl bikin ew serkirdayetî ji vê îtîfaqê çêbûyê ji encumena Kurdî re çêbûyê ge ew jî hey'a tenfîzî ye. Em wê qebûl bikin wek serkirdayetî tiştek dernakeve meselê. Serê Kaniyê ev xûna ku li Serê Kaniyê hat rijandin çiqas bûye sedem ku Kurd cardin li xwe vegerin, li peymanên xwe, li biratiya navbera xwe? Ev bi înzarek bû. Bi rastî ji Kurd re, ji me gişa re înzarek bû wek dibêjin bi erebî înzarek bû ke em giş li xwe vegerin, em nehêlin ev astengê di nav me de xelkê dinê jê îstîfade bikin bibin sebebek mentîqê me bê têke ber devê topa û tivinga û balafira. Çend roj berî niha Beşar Esed bi şandekî parlamenterên Tirkiyê re ên CHP'ê hevdîtin pêk anî û divê me deverê Kurdî vala kirin û em bi mentiq nabînin ku digel Kurdan têkevin şer. Ev gotin ji kesekî wek Beşar Esed çawa didirxin? Yanî çima niha de vê gotinê Ez bi xwe baş dibînim vê gotinê. Ez bi xwe baş dibînim. Kî çilo lê dinere îşê pê tune. Bes ez baş dibînim wexta dibêjim me mentîqa Kurdî vala kiriye û em naxwazin mentîqa Kurdî têkevşe tiştekî baş e û em jî terhîbê pê dikin. Baş. Yanî kes li şerê nagere. Em bi xwe li şerê nagerin. Em dixwazin mentîqa me hêmen be, mentîqa me rehet be, dûrî şer be. Îca wexta ew jî wilo dibêje kêfa me tê. Baş e. Menteqê Kurdî Xilafê nav me wî tiştek in û ev gotin tiştekî din. Xilafê nav me wî ge hukmekî demokratîk, azad li Sûriye pêk bê tiştek e û gotina wî jî tiştekî baş e. Em Bo ku ev hukmê demokratîk li Sûriyê pêk bê, anha peywendiyên Kurda yan opozisyona Kurdî digel rexê din yên opozisyonê gihiştê çi astekî? Çiqas karî xwe bi van bide qebûlkirin û bêje eva mafê min e? Divê ez bi te re serîh bim, waqiî bim. Xeletiyê me jî di vî warî de hene. Û ê opozisyona Ereb jî hene. Ê wan taban gelek in û pir in. Ge heya anha qebûl nakin miletê Kurd wek miletekî serbixwe, miletekî di hundirê Sûriye de heqê wî heye hiqûqê xwe ê seqafî, ê îctîmaî, ê siyasî bistîne. Heya anha ew mikurhatin, ew îtîraf li cem opozisyona Ereb di hundirê Sûriyê de pêk nehatiye. Ji alî me jî de belkî pir cara me jî tenaquz, nakokî çêbûye di xwestinê me de. Hinek dibêjin heq teqrîr mesîr, hinek dibêjin fîdadî ye, hinek dibêjin hukûmzatî ew jî me ser sîxakê me jî îtîfaq nekiriye. Heya niha ew jî kêmaniyek mezin e ji alî me de di nav Çima nikarin li hev bikin li ser sîxeyekê Kurd? Ê de nizanim ez îca ewaya divê yeka be ka ji wan bipirsin ne ji bipirsin. Îtilafekî nû hatî pêk anîn Îtilafa Nîştîmaniya Sûriya. Hûn vê îtilafê wekî Encûmena Nîştîmanî hûn beşdar bûn. Hûn daxwaziyê me gihiştin Kurd. Heya çiqasî qebûl kir? Ez yek ji lijna tehdîrî a beşdariyê yanî lijna hazirkirina vî komîtî vê Îtîlafa Wetenî li Dewha ez yek ji wan bûm li Parîs û li li Amman. Ez hazir nebûm, neçûm, neçûm Dewha. Lê hevalê me çûn, hevalê me hinek insan sê heb çûn. Heya anha wek diyar e bi tiştekî bi Kurd nehatine ji heqê Kurd çi bidin Kurd negotine, tiştek negotine. Û ew jî cîdehê întîqadê, cîdehê mere ser bisekiniyan tiştekî mizgînîk ne baş e. Gelek spas.